Bi mazûvantiya dilê germ, bi xwarinên xweş, bi cihên dîrokî, bi cihên balkêş, ger û geşt, mêvantî, her tişt di vê programê de. Gera welatê me di navenda eşîra Reşiyan li bajaroka Cêlikanê. Meha Remezanê li Cêlika gelek xweş derbas dibe, sohbetên gelekî xweş hene, her çend birçîbûn û tîbûn be jî bi sohbetên xweş xelkê me yê Cêlika, rûspiyê me yê Cêlika li vê derê wextê xwe bi hev re derbas dikin û keyfa wan li cîh e. Yanî ez dibêjim li cihê ka ez ji we bipirsim gelo kêfa we baş e an ne baş e, rind in, xweş in, rehet in. Mamoste baş înşallah. Wey ser her du çavê min, ser serê min. Çawa diçe rojê Remezana we çawa derbas dibe? Kêfê xwe dikirî, terem nizanî kir rojê. Ê hewa jî xweş e maşallah. Hewa jî xweş e, bê rindtir nawe. Ne wisa? Mamoste jî wisa dibêjî xweş derbas dibe Remezan? Baş e, ê baş e maşallah. Ez ê qey nisbeten hindek tu zêde birçî bûyin. Na birçî newme. Mamo xweş got, wala xweş e got, tu problem tune lê. Halsizî diwe. Halsizî tu te de heye hindekê yani. Halsiz e, wek dibin birçî ne. Dîsa em ê îdara kirin. Kurt gibi. Çawa? Kurt gibi. Ez wek gurim ha maşallah. Mamo, wala helal emir çende te, solê te çende? 80. Mamo 80 sal ya çi dibêje xalo? Ê te çende ez benî? Ê min 64. Ê te 64. Ev Ev 20 sal ji te meztir e lê ji te xweştir xeber dide nizanim çima. Na ew sama diwî. Diwî. Tu dibêjî ne wisa ye yani. Ceva waka. Xab qirarî dîne hemdê xwe pê têne. Ay ser çavê mamo yanî tu bêj belkî wek beden tu hindek halsiz bî jî lê wek manewî tu pir zexmî yanî pir qaym ay saeta te xweş a te dît a kerem ke ha eva îspat eva îspat Min xwe dîxe. Lê min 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 bala xwe dayî hema tenê du saniye sekinî eger ê siseya jî bisekiniya mamotê te re bûya yani em keta xwarê yani. Walla banê dalali sor dikin. Sor min cidî ne dal Wallah saet. Bapîre me köy raşa royel entove hotiye bro. Ay saeta te xweş. Alî îslahiye ne? Wallahi Ewa çûne. Wallahi abol mir tir zona. Ya hasem me tir tun. Ez benî we çawan baş in halê we çawan e? Remezana we çawa derbas dibe keyfa we li cîhe? Bazen bala ma doy. Ya haf saat rum eliskop biskene işte. Hemen sürünmüş de öyle. Nalo. Vallahi sürünmüş. Ez çi aciz bûsa? Da haf saat çin biskene. Da haf saat çin naxwe raba naxwe coğrafya. Tamam tu pê zanî ez dibêjim qey yani ne ji bo xwarinê û avê tu aciz bû. Ji bo cigarê tu aciz bû. Vallahi ev jî ev jî işte. Bilal. Tu tunekî hev ya te pê çawa yek lê da. Oo. Ah, dedi. Sen aferin. Herkes zone o. Rojî û Remezan wiha derbas be jî yê ku ji halê xwe memnûn in hene, yê ku dibêjin em gelekî baş in jî hene, yê ku dibêjin ya xwezî niha xwezî niha tutina tutina cêlika hebiya wiha min daniye ser pelekî wiha min pêça yek lê da kirmê cixaran jî tê hene. Lê çi be çi nebe hindik ma dê piştê qederekî melayê mexrebê ku got Allahu Ekber dê her kes here ser sifra xwe nanê xwe bixwe û ava xwe vexwe û yek ku cigare dikişînin jî dê yek bipêçin aha wiha yek lêxin. Ay ne mamo? Hadi qalin bikin cigare. Divê qalind bin. Di welatê me de tutun li gelek deveran bi nav û deng e. Hindek dibêjin tutina Xursê, hindek dibêjin wela tutina Qultîkê yê di Bidlîsê, bajarê Bidlîsê, hindekî jî dibêjin welahî tutina Licokê yê di bajarê Amedê. Lê hindek jî dibêjin bavo yê cêlika nebe em tutun ji xwe em cigare nakişîn. Her çend ez mirovekî cigarekêş nebim jî lê gelek kes hene ku ji tutunê gelek hez dikin. Tutuna cêlika bi nav û deng e û di welatê me de dema ku tutuna cêlika hate gotin her kes dibê temam Xwedê ew tutun tutunekî birincî ye. Xalê Ebdo li vê derê Xerzê xwe datîne, ewil tê de wiha van şitila çêdike, dûv re datîne, welhasil gelek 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 çîroka wî dirêj e lê bila ew ji min re bêje xalê Ebdo. Tu çi dikî, halê te çi ye? Welle şukir halê min soxê canî we, halê me va tutuna va tutuna li me kirine zêr. Eva çend sal e tu vê tutunê Ew duyê yasaqa li ser sikînê va tutuna di bav kalê me de salê min 56 in. 56 in ke em rawnê rawnewî va tutuna di welatê me de em radikinê datinê. Bira ben qelîte olarak tu titûn li va pozê titûnê me nêxin. Çend hîva tu pê re zehmetî dibînî? Sê meha cake bîr fîl em ê a li vî titûnî re 90 royî lê re uğraşmiş titûnê ke em rakinê. 90 royî şûn da sal ke yane nawe perek, dowe perek. Welhasil eziyet û cefaya ku dikişîne hûn dibînin. Û bi rojîtî ye. Li cêlika li hemû derê xaniyan win îskelê bi vê rengê dibînin. Îskele hema bêje xwe ji serî heta binî li ber dergeha ne. Ji ber çi ye? Ji ber ku vê tutinê ziwha bikin. Çimkî debara wan ser vê yekê ye. Ew tutinê ku di wan xerzan de şitilê wan hatine derxistin û li zeviyan hatine danîn, pelê wî gir bû, îja tînin bi vir ve dikin. Piştê ku bi vir ve kirin, çi dikin wê tutinê? Wê tutinê ziwa dikin. Piştê ziwakirinê jî dordora mengenekirina wî ye. Li vê derê jî xebatekî awha tê kirin li aliyekî tutinê ziwakirî balye balye awha hatine derxistin. Davêjine vê makînê, vê mengeneyê û ev hêdî hêdî wiha tê, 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 tê li vê derê dikeve vê makînê û divê ku hûr hûr, divê ku gelekî hûr were birîn. Hûn dibînin ku ewha lê dide yek yek taq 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 û baş dihêre û dibe ev tutun. Li vir jî tê. Qelandin. Binî de agir heye belkî hûn dibînin. Di nav vê agirê de ev tutina ha ritûbeta xwe wê şilayiya xwe jî temamî lerd winda dike û ev xweşbûnî dertê. Biraderê me li vê derê bi heraret vê karê dikin. Ah. Yanî cigare her çend tiştekî ne xweş be jî, her çend ji bo tenduristiya mirov xetere be jî çandekî xweş e. Li vê derê tutinê me çêdikin. Biraderê ezîz merheba ji te re. Te şo te şorê min anlamiş tekî ne? Fam tekî yanî. Fam dikim tam ne. Sedî sed yan %100? %100 de nana. Sedî sed nana. Ama normal fam dikim. Xwayê vê derê kî ye? Ka Yaqub. Çawa yî tu baş î Yaqub? Merheba. Tu rehet î çilo? Çok şükür hûn çi? Te tutuna Bidlîsê sakiriye yê motkî? Walla ha ma bistiye. Ma bistiye. Alî te bistiye? Tutuna cêlika xweş e ya tutuna Bidlîsê? Walla cêlik wî xweş e. Yani vexwarin özelliği ser bütünü tane. Nalo. Ale. Bimêj bo tutuniyo sağlam e xwe re nawe. Sağlam e. Te tutuna Bidlîsê qe kişandiye? Min kişandiye. Ew gewşek e. Vî me bi da bîstiyê gewşek kişandiye gewşek. Rengê xwe rind e. Tutuna Bidlîsê xwe re nawe. Peki mesela tane tane di welatê di welatê me de di Bakur de niha. Tutina herî baş ê ku derê ye piştî? Herî baş ê vice. Ê Celikoyê. Vê celikî jî mewkî mewkî. Pekî te ê Mêrdînê sakiriyê Xursê sakiriyê? Xursê sakiriyê Mardînê sakiriyê min kî vexwar. Vî tutinî vexwarinê vî tutinî tutin nabe. Alî yanî tutina baş û nebaş ez ê çawa fêm kim? Parlament ewna. Were. İşletmiş dikin ûnin îçim kê ne wane? Ûnin vexwartin kê. Erê. Ne wan? Erê. Teze vay işte vexwartin parlament malbora ewa lazim vî nawe vexwartina vî zaten baş e tişt gerekê nawe. Wallah. Yanî tu dibê zirarê wî jî tune. Em rojinê kemina rojinê me teze eka zirarê wî nikotikonê wî az e kem e. Giş vedixwin hûrgir. Ay kî bûnin? Akciğerinde razanan böyle giş vedixwin hûrgirê daha pênc salê me de vedixwin hetanî mirin vedixwin. Yanî nizanim yanî xêr û gunehê wî alî lê alî. Reklama xwe baş dike ez vê baş zanim. Ne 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 reklama gerçek. Miheqeq me gelek tişta got me got yanî cêlika ji ber ku Hemî ekonomiya wî, aboriya wî li ser tutun e. Erd tune ji ber ku her der çiyayî ye. Heger ku ev tutun nebe dê cêlikî çi bikin? Heger ku ev tutun nebe bi xwe dê cêlikî dê wê perîşan bin. Li Cêlikanê ji vê barajê ji vê setê re dibêjin seta çadê. Piştê ku ev baraj ev set hate çêkirin û av kete vê derê av li vir derê de civiya muazzam tiştekî xarîqayekî yê sirûştê xwezayê derkete. Holê ew jî ku giravên li ser avê ku Hereket dikin. Tu bi şev lê dinêrî ku girava te li vê derê, tu radizê, tu radizê, serê sibê radibî, tu lê dinêrî tu cihekî din ê yanî. Rindaiyekî yê xwezaya vê derê jî ev giravê ku li ser avê yê gerok in. Qet nasekinin. Gelo yanî her kesê meraq kiriye binê vê çi ye ku ev li ser avê dibîne û wiha hereket dike. Mesela li vê derê piştî ku av hindekî kêşiyaye, giravên mezin hatine li vê derê wek keştiyekî li vê derê dane û piştî wê ji xwe li vê derê mane. Yanî neçûne êdî piştî ku av nehatiye binê wan, av ji binê wan kişiyaye ew li vê derê mane. Giyayê eşk e wek pembûye û bêjim axe li xwe girtiye. Ev giravekî metrûk jî yê ku terk kirî jî li vê derê ye. Ha. Belê eger ku av hebûya di binê vî de Tê wek wê giravê em jî li ser wê bûna. Li bajaroka Bûlamê aveke bi nav û deng heye ku Her kes wê derê nas dike û her kes wê navê seh kiriye. Ku jê re tê gotin Zerban. Navekî xweş e bi rastî. Pêşniyariyê min e yê ku Xwedê qîzekî bidine wan bila wê navê li qîza xwe jî bikin. Zerban nave xweş e. Zerban dibêjin ku yekê bedew bûye. Çav hêşîn bûye, bejn bilind bûye. Kerametê wê jî gelekê xelkê li vê derî dîtiye. Ew jî wek ewliyayeke jin e Zerbana ku di nav vê herêmê de gelek xelkên ku zarokên wan çênabin ji bo duayan ji bo meqsed û mirazan têne vê derê û vê avê vedixwin û ava wî jî û tebîeta wî jî derdorê wî jî gelek jiyekî xweş e.